Ez dil difiroşim wekî bikir Tu zibiya êşa ji dest min bigire. Ez dil difiroşim wekî bikir Tu zibiya êşa ji dest min bigire. Ferhenga xewna te de winda me Feneroka min dike govemre Ferhenga xewna te de winda me Feneroka min dike govemre. Ez dil difiroşim bi kulîlkên geş Bi hesrik xemgîn li bin çavkî reş Ez dil difiroşim bi kulîlkên geş Bi hesrik xemgîn li bin çavkî reş. Bi sazek rêbar di nav zozana Dîdim ser bi ser bi gotinên xweş Bi sazek rêbar di nav zozana Dîdim ser bi ser bi gotinên xweş. Di qorzî pêra ez dilê difiroşim Li ser zimana çîrokê boşim Di qorzî pêra ez dilê difiroşim Li ser zimana gotinê boşim. Min êş vexwarin tevlî şîrê tal Cama bêrîna ji mêj dinoşim Min şîr ve min êş vexwarin tevlî şîrê tal Cama bêrîna ji mêj dinoşim. Dilê min bidin destê dilnasa Lê wî nepêçin ûçkên kirasa Dilê min bidin destê dilnasa Lê wî nepêçin ûçkên kirasa. Dilê avdayî bi yara Lê wî kir nakim meya ser masa Dilê avdayî bi yara Lê wî kir nakim meya ser masa. Lê min payîze li dil buhare Biyaftetin xewe vadil şiyare Lê min payîze li dil buhare Çavketin xewe vadil şiyare. Dil bû hevalê refên stêra Lê nêv ewran de her şev rêbare Dil bû hevalê refên stêra Lê nêv ewran de her şev rêbare. Ez dil difiroşim wekî bikir Tizbiya êşa ji dest min bigire. Ferhenga xewna te de windame Feneroka min dike govemire Ferhenga xewna te de windame Feneroka min dike govemire Ferhenga xewna te de windame Feneroka min bavo vemre. Roj baş, êvar baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ev strana pîroz ez dil difiroşim. Ser bîranîna rehmetê apê Adilê apê Mihiznî, bavê Varoj, bavê Vîndar û bavê Rodî û bavê Hiznî jî ez nizam qîzî hen nizam nawa. Yanî ew ya hîn layê Hiznî û bavê Hiznî ya. Adî ya nava cema Kurda tiştê wilo waridin gelkî. Caiz in jî. Û ev helbesta pîroz ez dil difiroşim ev jî ser bîranîna rehmetî Ferhadê Îçmoyê. Rehmetî rehma Xwedê li gişa bi û. cihê wana cennet bi rehma Xwedê li miriyê we bê jî cihê gişa jî cennet be ya Rabbî. Ez îro çi karim jor bêjim. Ber çavkê xwe jî min li salonê jî bîr kir. Pêxember aleyhi salatu vesselam di hedîsek xwe de wilo dibêje dibê Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' fe bilisanihi fe in lem yestati' fe biqelbihi ve zalike ad'aful iman. Ev hedîsa pêxember. Wela wextê em em ew ê din, wextê me li hîn li Sûrî jî li Qamişloka Evînê bibirin. Lêbirînê jî dixwazim. Wextê em medresê jî yanî ev ji me re gotibûn bernamecê yanî ê thenawî dibû 10 11 12 hebû tiştek wiha. Bi vî şertê jî yanî me debkê efwan ha. Me me dît hevalek me yanî hevalek yanî me qenc nas dikin. Ew yekî rabil yekî xwe. Ez nakem nav hûrgulya dim ne em çûm na ji hev dû me xêr çi meseleyî dibe wilo digotî yani hum yani li telî wî dikeve yani belkî ev ê di ne ji ne dîndar bi şuî bi ya partî bi ya mezhebî çi bî jî yani tişta dibêje ne li ne li hesabê wî nayê yani me got yani me jer got me got eva ya bes îcab nakun li hev xin yani Wa me nexwe pêxember gotî men mimma ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yastati' fe bi lisanihi fe in yastati' fe bi qalbihi ve zalike ad'aful iman. Got çima zê aqwal iman nekim lê zê ad'aful iman bikim. Ev wilo dibêjim. Min ez ez ji war bêjim haka yani Xwedê Xwedayê hemû tiştî bes bi taybetî ê selam û û evînê û hezkirin mehebbê yani. Yani haka li cem e li Fransa li Ewropa gişt dibêjin dibê Xwedê Xwedayê ê ê aştiyê û ê evînê. Wilo dibêjin. Taban ê me li cem me Xwedayê Xwedayê hemû tiştî ye. Lê bi rastî jî wextê ku me pesnekî pîroz Xwedayê aştiyê yani û ê evînê yani el meha es selam wel mehabbe wel eşq ev yani pesnên pîroz in meriv di Xweda. Celle Celalehu. Ê ez çîrokek dî jî war bêjim. Yani ev giş cehalet ha. Ev tiştê ku dikiş cehalet ha. E çünkü em vê jî bêjim bi dabt yani wextê dibêjin fel yughayru biyedî yani di do du zarok bin, du nêşî bin, kî bênî gor hev pev biçinin yughayru biyedî nego nego hûn herin hûn li waxin ya bi alîkî bigirin ya vir duwê de. Na hûn ê ji hevdu wana vekin bi destê xwe ji hevdu wana vekin. Ev mebesta hedîsa pêxember ev. Ev eqwal îman ev hûn ê hev her du ji dest hevdu vekin. Hûn ji hevdu vekin yanî ne mal hev. Heta ku yanî dirim hevdu bi gotina û xebera jî heşî we xelas mero bi vî rengî. Bes ku mero nikar mero kar şîreta ev fedbîlîsanî mero şîreta bike. Û mero nikarî bijî dibê fevê qelbî yanî mero yanî dilê xwe de lê mero hebkî mehrûm dimîne yanî xwezla mero ji hevdu vekirina yanî lê mero mehrûm dimîne lê ew edaf li îman. Ser Qamişloka Evînê hema kî heçê Qamişlo nas dika. Camiya Qasimlo ma ziwê rêzê bi xwe de bi alî sûkê de. Ne bi alî Amûdê de bi alî sûkê de herin Yek du du sê çend gav belkî sih gavî navêzîn firnakê ew firna belkî hîn jî cih hebe hebe ez nizanim. Ji bidê firna firna Mirado û ango firna Hecî Mirad hîn xweştir. Dilkê bavê navê bavê min ji sûkê tê taban min bi çavê xwe nedîtiye ve bes ev gotin ez pê hisiya man. Bavê min bi sûkê tê dinere ji layê apê min ji min meztir bi emrê xwe û di nav lapê Hecî Mirad de yî ne Hecî Mirad wî çaxî ne Hecî bû hîna. Nav lapê Mirad de yî û lê dixe û lê xistinê kulo xurt lê dixe. Bavê min wilo layê birî wî di nav destê wî de ha çi dibê çi meseleyê Emo Mirad çi meseleyê yanî. Gola kufriya dike. Ê kufriya dike tê here lê xe wilo tê wî bikuje. Xwedê ji te re negotî her wî bikuj. Xwedê ji te re gotî tu karibi tu aşiqan bikî besît tê lêxe yan jî tê wî şîret bike yan jî tê tê bi dilê xwe bike. Elmuhim bavê min bavê ew bavê min ji hev du xeyî dibûn. Berî ku here hecê çû hatibû reca ji bavê min dikir eno ji bo ku wîna efû bike heca wî qebûl bibe. Bavê min bavê min got tu kêşe tune ye. Ev Hecî Mirad. Bes ez ez. Ez debkê çûm ewê. Qeyo ez heşî wa ez gerarim ez zanim ha yanî bes hûn xwazin bigirin ne mişkilê îtlaqan wa me ê esasî got ê cewherî. Bes dirka çûm Qamişlê evaya ev tiştê ku ez bêjim xweş e ha. Çimkî me berê gotibû Parîsê 20 tax û taxê tev nebaş ê 19 û nehay 19 û hîjdan 18 û nozdan. Wextê ez hîn em hîn taxa 19 bûn Camîk gur jî mezin hebû jê digot Mescid Dawa. Bêtir ê Mexribîya bûn. Yanî îmamê wê na Mexribî bû, doktora pê re bû di şerîa de. Erê em diçûn wir e. Û Ez ji wer bêjim çawa çêbû me ne Belediya Parîsê bi rastî bi nav û deng e. Meselen Jacques Chirac teqrîben tol emrê xwe yanî wextê ku reîs wezerayê ew ê bû. Ê Giscard bû li hevdu nekirin. Li hevdu nekirin ji bo mesela îdeolojî ye. Ez nakim va tefsîla jî. Îstîqala xwe da bes ew her dem her wext reîsê Belediya Parîsê bû. A tev mezin e. Heta ku bû serokê dewletê jî wî şaxre X bes. Piştî bû serokê dewletê hinek dî ji hizba hatin dosayê girtin û li wir di meşakil çêbûn. Yanî ca fen û fîtê ê Şîrak jî pêş xelkê kirin û ê reîs wuzarayê wî jî Elan Cûpê jî derketin û çûn ber mehkema jî bes di Şîrak na ew hebû yanî Hesanê ji ber ku reîs dewletê Hesanê li cem hebû. Lê piştî ku mida reyaseta wî qediya çû Zaymer jî pêr çêbûbû lê çû ser mehkemê mehkeme ew sûcdar derxistî bes ne muqtene bû bes dî jî bê xwe min nake ez ê ez ê gunehê xwe li mehkemê derbas bikim ne mişkilê. Bes ev jî ne ev jî ne ewa me ye ser tim ser hedîsa pêxember ha. Yaw ez çûm birê min ez ez çûm ezîzê dil ezîzên dilên min ez çûm xutbê derkê wela min nerî piştî ku xutbe xelas kir îmam got got min e ez vê ji wer yani ê yekî me duê wextê de wextê ev qame şakil giş çêbûn ji nivir întîxabat çêbûn ji bo ê hûn cemo jî dibêjin kantona ê kantona ê rêsbedeliyê vê neqlê yekî îştirakî derket. Navîna Bextxan Dilanûwê, Bextxan Dilanûwê. Bes Bextxan Dilanûwê heta berî ji xwe teqdîm bike. Heşî we yanî ha. Yanî got nehewcin herin idbaram û tişt miştên bigerin dur yanî bêjin va te negotiye va ji war dibêjim ez homoseksuel im. Wilo gotibû. Heşî heşî we be yanî belkî çend heb hem û nizan bê homoseksuel çi yanî heşî hezir ha. Yanî lewat. Ji bo gotina fehş nebêjin ha. Yahut navê yekî Cezayirî li wir kar dike û ji xafil de dikêrê lê dixe. Walla Xwedê ew sitiran piştî ku rehet dibe dire ziyareta wî jî û jêr dibêje yanî te çima wilo kir elhum ber wî digerin vir diwê yanî te çima wilo kir yanî. Elhum dire îca îmam got çi got îmam ji me re got got min ev kînga em dawa got ji me re camîkê Ruxsetê bidin me em çêkin. Got ê ê ewên ê mutehafizîna hevalî şirek wana kesî jî muwafeqe nekir. Got vîna re'sen muwafeqe kir. Zelal e heta hûn bixwazin zelal e. Û bi rastî jî ez ji wan nabêjim derkê Kurd jî istiqbal kirin li wê derê û ez ji ber wer bêjim ev çawa yanî te jî ê sor jî yanî Derinceyê bilind in a serî heta min ê û yek vî alî yekî navê yekî Memo bû ez dibêjim ewana ew bûn yanî belkî qereçî bûn ez nizanim. Lê ew tim û daim dihatin Newrozê me û Îd Mîlada tişt mişta daweta def û zirnê dixistin. Aliyê vî alî yek Memo lê dixist aliyê vê jî def def a. Êdî jî gumana êdî navê Xorşîd bû ew jî zirnê dixist. Û em çûn, Xwedê hat yek yek dest da me got li vê derê hûn li mala xwe ne kînga hûn dixwazin. Wên li vir li Parîsê û li taybetî li belediyê ev mala we yî hûn kînga dixwazin. Û ne ji me tenê re, heçê însanê dî jî ji Tûnisîya re jî Cezayirîya re jî hem ji kişka re lo digot. Xelkê gişa jî digot heger got şebiyetê wê gelek hebe got xwe teqdîm reasê bike wê rasen wê jê re întîxab bikin û bes xwe nekir def jê qar. Reasê cumhuriyê ya. Ez çûm Qamişlê. Eva a pir muhim ji vê hedîsa Nebewî ku min ji wer got naka ev a muhim a. Yanî însana însanê zane tê di kar kirine yanî a. Ê ellame vir di wê de tê di kar kirine. Ne heyala hedîs tê û her ya bi tetbîq bike. El a'ma yanî bi kûranî. Ê ez çûm Qamişlê hatin ji min gotin vir di wê de got û bêj de nav ştexaliyê di vir di wê de ê ku wir çawa çilo ev çîroka han ji war got. Û ew însanan ha ku hatibûn ziyareta min însanên yên dîn fêm kiribû çi ye. Rabû êlê ku heqê ew ê han ji binî vî tin ne yê ew ê ku kêr çûyê li reîsê belediyê xistiye. Çima ji ber ku siltanê ne di destê wî de yî. Wextê bê men minkum raa munkeran felyughayyirhu biyedihi tê bi destê xwe wî bixe wîna ew bike riqatê guneh guneh kiribî tê bi destê xwe gunehê wîna biselihîne wextê siltanê bi te re hebe. Siltanê ku bi te re tune be ne erbabê vî tiştî heqê te tune tu vî tiştî bike. Min ser we dirêj kir bibin xêr û xweşiyê di emanetê xwe te heta carekî din. Xatirê we silav û rêz spas ji bo guhdariyê û ji bo efûkirina kêmasiya ji bo stranê û hunerî û gotin û tembûrê û deng giştî jî. Ewza bi xêr û xweşiyê din emanetê Xwedê silav û rêz.